مرحبا والو دیسا از بورما پیش چیروکه دخوازم هنکی باسا چیروکه بکم اف چیروکا من سر لاوجه لاوش کواتیه لاوش بواته اخویا بکرتاسی ناوه عشق خودانیه یعنی اوینی بتده تونه اوینی جهبه یا خودانیه وقت تصاففه لگور هر مانواته آیته گوهارتن کردن بادینان جی yani Colemerk, Akre, Duhok, Ahmediye Laleş, dibêjin lawje, wajayê wateya stranên kilamane yani. Li gor çend ferhengên Tirkîn jî lawij bi Kurdî ye. Çend watên lawjeyê didin nîşan, dibêjin daya, lorîna, şîreta, stranên her weke din. Li gor wekî ferhengê ev jiya Kurda ye, ava, daa, daxwazên ku mirov ji Xwedê dike ye. Bi taybetî stranên olî. نشیده و الهی از دکارم بیجم پی و لاوش جلاوک تی وقت زمان بریده جاره ند گوت امی سترانا بیجن دوت امی لاوکا بیجن کو ول مراده کنه گوهداری کرده ده بیجن امی چن لاوکا بیجن آن گور شاکرو ام نا بیجن ستران شاکرو آن بیجن لاوکی شاکرو yani dilavenin dibe ku لاوک ji lawjê were çend rivayetên çîrokê vê lawjê cûr bi cûr hene dibêjin sal 1900 nihan da di kovara El Meceliyê El Baxriyeta Suryanî hejmara rebandanê Şemiya şeşan behsa lawj dîroka lawjê dike. Celadet Alî Bedirxan jî di wergera lawjê de ya zimanê Fransî wergeran dî kovara hewarê de hejmara 25 bahsê dike. Dibe rojek roja rehmel di bavê me hazir û guhdaran. Rojek roja rehmel di bavê me hazir e. Dibêjin Basilus Şemûnê duyem wekîlê torê bû. Mirovekî zehf bi ol û xwedî teqwa bû. Li Midyadê li gundê Bamîn minê li cem Evdel Axa xizmetkarê Suryanî hebû. Wî xizmetkarî dixwest bi dotmama xwe re bizewicê lê li gor hin rîwayetan bavê xwe vaftîs re bizewicê. Lê li gor şertê filan ev ne caiz bû. Ji ber vê mafiriyan wekîlê Patrik nikaribû mehrê bibire. Xizmetkar xwe sparta xanima axê. Xanima axê jî ev mijar ji axê re vekir. Axa çi qas hawar û gazin jî kir mafiriyan mahr nebirî. Li ser vê meselê jî axa li mafiriyan hat qezebê û ji bo werê kuştin xeber şiyand cem Mîrê Cizîrê. Mihemed Begira mafiriyan çû ji Zîrê berhuzûra Mîrê botan. Bi emrê Mîr taskek jehirdanê mafiriyan jî bi destê xwe li dora taskê xaça xêz kir û jehr vexwar. Lê tu tişt ji mafiriyan nehat. Wel vê ecêbê Mîr vê rewşê şaş û matma gazî xizmetkarê xwe kir û got ma di taskê de jehr nebû. Xizmetkar jî got heye li ser vê xeberê avek li taskê werda û dane xizmetkar û got êdî tive xwe. Xizmetkar vexwar heme di ceh de mir bi emrê Xwedê kir. Mîr carekî din bankî mafiriyan kir ji bo ceribandinê got stranan bibêje û pê re bireqise jî. Mafiriyan got ez nareqisim û ev lawja navdar bi zimanê kurmancî got de Mîr lê bihesîne. Mîr û kesên li dora wî zehf li lawjê hes kirin. Di lawjê de jî behsa roja meşherê ezeb û cezayê kişandina minafiqan dike. Li gor rîwayetan din jî Mîrê botan zanîbû ku rojiya perhîzê ye. Xwarina bi tewaş danîne ber mafiriyan, mafiriyan jî li ser xwarinê xaçekî çê dike û ew xwarin vediguherê. Xwarinên bê tewaş û bêsebz e. Mafiriyan di lawjê de bi îrticalî ji xwe re dibêje Xwedîyo li cem te mîr, feqîr û bêkes hemû yekin. Mîrê botan hesyar dibe ser vê gotinê û hurmet ji mafiriyan re dike.
لەسەر vê lawjê mîr bi xelatî û diyarî pere her çi hebin xweşik tiştên xweşkatî wî dişîne gundê wî. Lê dîsa jî Evdel-axa lê nayê rehmê mafiriyan di sala 1740 de tê kuştin ji aliyê axê ve û lawiş jî bi zimanê torekî dest pê dike. Ji bo vîdeoyên me û çîrokên me hûn dikarin me bişopînin û me bi hevalê xwe re parve bikin û me behc bînin şîroveyên xwe bikin. Hûn dikarin li bin vîdeoyê dîsa binivîsin kê masiyên me hebin em dikarin vê çareser bikin înşallah bi we re. Devxatirê we bimîn xêr û xweşiyê de.